Niha jî yekser berê xwe didim mêvanê xwe birêz Bedir Mela Reşîd Rêveberê Navenda Raman ya Lêkolîn û Rawêjkariyan. Birêz Bedir dema te baş be, spas ji bo amadebûna te di destpêkê de pîroz be navenda ku we vekirî. Em dixwazin tu bêhtir ji bilî ev nûçe agahên ku di nûçeya me de hatine bêhtir bi hûrgulî tu ji me re behs bikî ka ev navend erk û karê wê çi ye, nameya wê çi ye yan jî armanca wê çi ye? Dema we baş be û a temaşevanê min ê hêja teva baş be. Spasiya we jî dikim ji bo beşdarîbûniya li programa we bo ku em derbarê raman de biaxivin û xeber bidin. Bi rastî wek we anî ziman dûr dijî dê jê bêhtir raman yanî ev karekî bêhtirî sê sal e li ser wê tê avakirin bi navendekî lêkolînî bi vî rengî bê avakirin. Wek em dizanin û wek temaşevanê min ê hêja tir dizanin di herêma me de navendê ê lêkolînê di va çend salê dawî de dest pê bûne gi bela dibin yanî. Lê heya ana navendê gi mijarê min ê herêmî ya ê ê xwecihî gi rajênê bi destê xwe ew bi xwe rajênê xwediyê wê bin yanî xelkê mentiqê bin ê herêmê bi xwe bin ev navendê wilo gelekî kêm in. Ev jî wek tu bê di yanî raya muhawela kir ge raya çend sal em dû ve bûn me ava bikin û hem em giyan wê asta ragihandina ramanê ge ew jî navendekî lêkolînê gi mijarê herêmî, mijarê ê ewlekariyê bin, aboriyê bin, siyasetê bin, ê civakî Yanî ne tenê di warê siyasî de birêz Bedir. Na karê lêkolînê bi xwe yanî lêkolîn mero mijar nadibîne ge ew mijarê han astengîna çêdikin ge piçekî zordar zor zoriya wa li xelkê hebe ya gihêjane ge mero xelkê piçekî pê ve pê bide naskirin ya xwediyê biryarê bala wa bikişîne ser vê vê meselekî yanî ji ber wilo gelek cara wek ana em dizanin Her herêmek û her welatek yanî tiştê ku pêş dikevin li wê dekê bên lêkolînkirin û bêhtir bi hûrgulî li ser vê axaftin cuda ne ji welatin din. Yanî rewşa Sûriyê ana mero karibê her tişt tê de tê axaftin. Ewlekarî be, aborî be, siyasî be ev tev tên axaftin. Rewşa welatin de hene a Iraqî a Iraqê meselen belkî aborî bêhtir li wê dekê û mesela a mukewînata a pêkhateyê Iraqê teva bê axaftin li wê dekê bêhtir Xwestekek li ser wisa hebe û bêhtir giringiya wê hebe. Ji ber lêkolîn mero bi pirê cara mişkîlekî dibînî yanî derdek hebe mero li ser wî derdî disekine û wî derdê han tîne ziman. Ev jî navenda raman gi ana wek dibê gi em dixwazin bêhtir li ser mijarên hinê kurdî bin em dest pê bikin ji jindirê Sûrî bi bakurê Sûrî bi herêmê ê kurdî Yanî pirsa min zaten di vê derbarê de bû birêz Bedir. Taybetmendiya kurdî wê çi be di vê navendê de û di van lêkolîn û rawêjkariyên ku hûn ê pê re bin? Yani taybetmendiyekî kurdî nî ana bijî ji xwe ji destpêkê bijî tê di heyî di meselê ê gi mijarê gi têkiliya wa li ser rewşa kurd a û li ser yanî ser tefaula a a partî bin ya a pêkhateyê kurdî bin ê siyaset siyaset siyasetê bin ya ê dibin jî wek ana heya ana tiştê gi hatine Wek êm em ê belav bikin li ser enekesê meselen heyê li wek tu bê lêkolînekî bi pir dirêj li ser rewşa enekesê û aloziyê li hundirê wê dê û çima wisa yî li ser herêma Kurdistanê û xaza wê heyî. Lê lêkolînê me nî hazir in û ê di amadekariyê de ne yanî ê gê demekî kin de ew jî bên belavkirin hene li ser meselen rewşa Merceîyatê Iraqê hene li ser nûnerê Kurdî ki li berlemana li berlemana Iraqê de hene li ser mesela nîqabatê Sûrî, nîqabatê ê rejîma Sûrî û ew çawa di Partiya Be'es destê xwe danî ser wan nîqabata ji piştî serxwebûniya Sûrî ji hezar yanî ji pêncîya ve heya ji şêstî bi wextê Be'es hat ser partî bibûre heya 2011 û piştî wê jî ev ev mijarê han Hêdî hêdî ji xwe em ber pêşiya xwe bi fire dikin bê kamê rajin mijarên dijî lê ana gelek wek dibêje enwan hene êg em li ser wa şixulînin bêhtirî deh enwana hene heya ana ê li ser wa hatine şixulandin û evanayê divê pêşerojê înşallah bên belavkirin û piştî wê jî ji xwe yanî ev karê hanê têkeve xelekekî dig berdewamiya wê hebe yanî li ser mijarên civakî hene ana herêma me Di warê civakî de gelek lawaz bû. Wek em dizanin şerê deh sala li em bêjin li Sûrî be, li Iraqê ev şerê 20 salî. Berdewam dike. Xelkê wa herêma, xwecihiyê wa herêma lawaziyek di wan çêbû. Civak yanî lêkolînê civakî jî ana giringiyek wan î pir mezin heye. Ji ber xelkê vê herêmê me şerê derket hişt hişt wek wê dostaniya hebe, xelekê di nav wan hebin, rewabitê di nav wan hebin girêdaniya wan pir zeîf bibe, pir lawaz bibe. Yek ji armancê ê yanî navenda ramanê giva xelek û rewabit û girêdanbûn ya di nav xelkê herêmê de dîsa jiyan bike. Yanî ji wa re bêje ke dijminayîtiyekî dîrokî di nav xelkê herêma me tune lê aştiyekî dirêj heye di nav xelkê herêma me de. Hemû pêkhateyê wêna. Ev yek ji armancê ramanê ge ji xelkê re piçekî em bihêlin dîsa wek dibê zingilekî şiyariyê lêxin ge em mesela aşîtiyê bi, mesela wekheviyê bi vana tevî bînin ser ziman û ev jî em dest pê dikin di hundirê raman de ji aliyê ge em xwe nas bikin. Yanî bibûre ji vê navê gelek cara em di di xelkê herêma me de em baz didin bi aliyê şîrovekirina bi hinek bûyeran ya a hinek tiştê dîrokî bin berî em wana bi hurgilî li wa binerin û li ser wa bisekinin û bînin ziman ji xwe bi xwe re yanî. Ev yek ji meselê raman wek ana me çima min got me meselen rahişt ene kesê yek ji lêkolînê ewil ji bo ku em karibin di demekî pêş de bi hurgiliyên daha hûrtir rajin ene kesê û li wêna şîrove bikin û karibin karê wek yanî pêşniyarê xwe nî em bidin ev rêxistinê li wir ji xwe ene kesê wî ya ê dibijî çi terefê li wê dekê hebe ji ber navendê lêkolînê piranî dixwazin avakirinekî çêkin ew avakirina van bi riya lihevkirinekî bî yanî Baş e. çi avakirin kirin. Baş e. Bi dawî pirsyar birêz Bedir, mîkanîzma karê we, hemahengî, têkilî, peywendî bi aliyên peywendîdar re li hundir yan jî derveyî welêt wê çawa be? Yanî tiştekî gelkî baş heye ji me re ev jî hemda Xwedê jê re dikin gitxî di demê salê çûyî de dostaniyên me nî pir baş çêbûne hevalên xelkên gelkî pir baş hene ê gile nivîsandinê me nî wek kesayetî bi me berê dinivîsand me guhdar dikirin ji ber wextê lêkolîn tu dinivîsîne vê cudayîtiyekî lêkolînê ji şexsê te hebe ji kesayetiya te hinkî hebe. Lêkolîn bê xelkê bixwînin tu ser yanî însanekî belkî tu wîna terefekî bêje partiyekî bi laşekî bi tu wîna di aîdeolojiya xwe de ne li hev bin jî lê bi baweriya min ê di raman de vê merov bi zimanekî binivîsîne ew terefê dijî kare bi guhdariyê li merov bike ji ber karê lêkolînê ew daxwaza wî xelkê cuda ji war bêje metirsiyek hene û çi xelekê jî karibin ser li hev bikin bê ew xelek çi ne. Yanî pirê ji karê lêkolînê û a dihê di du xwediyê biryara yanî wextê lêkolîn perçekî karê navendê ê lêkolînayî givanî tiştê dest dixin netaicê xwe ji analîzê xwe ji wana teva bigihînin xwediyê biryara û ji xwediyê biryara bibêjin va milyanê çareseriyek wisa heye ji Gelek alozî ya re em li vê nav hêviya xwe tê de dibînin ge dostê me nî ge em li ji zû ve li welatê Tirkî ne, Herêma Kurdistanê de ya li Bakurê Sûrî û hundirê Sûrî bi gelek dostê hêja hene ge ew jî piştgiriya gavekî wek eva avakirina raman dikin. Gelek spas ji bo birêz Bedir Mele Reşîd Rêveberê Navenda Raman ya Lêkolîn û Rawêjkariyan gelek spas li ser beşdarbûna te.